لآسیمانان تیرک دفره لسر باجاری خودی دیروکی. لسر سوران، برجان، کولانان، کوچان و چم ایوینی دیجله درواز به. خبر جرده ده و جیانا گلی دیاربکری گودارده که. جگلک شارستانی درگوشتی کریه اف باجاری کهنر. سور، برج و جامیوی بونه گوینه گلک تشتی. ev govaniye kişi kursiyên wê bi nav dare. Li her deverê Diyarbekirê sûk, kûçe, kolan, bazar û qaweya kursî dixemilîne. Kursî li Diyarbekirê bi xwe marxeyek e. Kürsi vay bu süper sal az bir darama. Abiyaj mesela ajustay xalfay min habun. Yuro mesela az bu mawsa. تبيجي شان صلياتي ما حف صليات ما راح يبي عمري خا ناوم محمد 4 سال ورد شغلم ایش من با بارانگوزم بایا غلیدم اندری مارانگوزا بایا غلیدم کرسی چت کم کرسیا چاهمیشت کم تلیوان دخمه بنیوان گریدم Kürsi beri icat tuvaha dabi daha kürsi ama kürsi tişki basit ne? Gerçek zahmet xwaze. Tu dari darê xwatînî, dar jêdikî, dara lehevtînî. Yani işimi ne bir zor ha. 4 salam ver ve şoğlu ya işimi ne zor bu. İdi em bir alimi ve işe çekin. daha baş bu artık mesleği. Ama kursiya çeydikən difroşen, abayi 10 milyona difroşen. Ji müşteriye bijî kürsî dey min û müşterî dibê me dey min û çira çi bû? Ya tu zanî zehmet hev ya çapire. He? Hele tu were darê xwe bidim te tu were kürsiya çêke were îca bibêje. Eger te kürsî çêkir, eger te heva wî 15 milyon kêm da ew çax. Sinetkarê kursiya bi kedek mezin kursiya çêdike û piştî çêkirinê bi erzanî wan ji destê xwe derdixe. Gora ev hosteyan ket pire, lê qezenç hindik e. Dure vana çıkayı delmiştim, işe ayak çıkıyordum. Hani iş ne pır zor e. Ki işe kaçırken meslek çıkıyorduk yani ya. Em tahta, em dikhen torne glover diken, çarkoşa diken, makine çediken. Yani glover diken oyma ile diken, çık diken, hani tele diken, her şey Ahmet çetkin ağaç. Navê min Enver Kılıç. Ev 3 sal ez vê kursiyê kullanmışdikim. Vê kursiyê ji xwe ji Diyarbekirê özgiye. Bu heftê 8 sala mezlê me kullanmışdikim vê kursiyê. Em rûdinê kir me da müşteriyê xwe ne.
Zamanı mesela bir kursiye der bastı be. Sen ismi bir hayvan ise kursiye ne başka. Kursi tenî ne ji bo rûniştinê, ji bo gelek kesî aboriya jiyana wan e. Kursî di nava turîstê de jî balê dikişîne. Turîst bi şêweyekî kursiya dikin pakêt û dibin welatê xwe. Van kursiya em çawa çedikin. Em van kursiya em derin darê xwe ji dîraxanê disîne. Em darê xwe tînin derê marangoza. Em darê xwe derê xizarî de mesela em wana jê dikin. Ondan sonra em dikin tornay. Em ji tornayê derdikin mesela em dikin derê makînê. Em vana hemû li hev tînin. û te wî sebiya mesela em vana hemû çê dikin. Van kursiya wata jî em hezir dikin em vana hemû dilefînin li hev. Ya wata vana em bilefînin. Vana ji bo rûniştî hezir e. Piştî ku ji hêla tevşo ve bizmar li kursiyê tê kutandin, îcar têlê wê tê dijdan. Du ev karî bend lê tê girêdan. درس به ساعت 70 دکانه بعد که ساعت 5 نووا درم ماله 5 نوو ششا درم ماله دوره سرس بیتم ایشه می چی بس چید کم بن کی وان چید کم کرسی چید کن یعنی ایش وکفا هر روع وکفا یعنی montat dikim, çaxmış dikim, televi dixime, televi benevi dixime, boyağa wî dixime, em dûre dênin hundir zû adibe, em dênin derve müşterî were em difroşin. Ya kursiyê me jî darê wan jemunî wan gürgen e. Fena berê artık xewaq mawaq nine. Em darê gürgena çê dikin. Gürgen îro mîkaba gürgena milyar û şesi diye. Xewaq ji xwe erzan e, xewaq jî nayê firotanê. Maşallah wala satışa me jî baş e. Xweş e yanî. Torna serê wî çê dike, van derê wî çê dike. Yani parmaxê wan çê dike. Yani torna her çeşit çê dike, sap çê dike, kursî her çeşit çê dike. Ben evi Antep'e torbek se çar her renk dikeve, ayrı ayrı renk dikeve. Ne tek renk? Ana ke az lê dixime wernîge. Cîlayê. Dawiya kar kursî tê cîlakirin ji aliyê hosteve. Ji dikanê belav dibe nav Diyarbekirê kursiyê me. Tu cî namîne ku nekeve. Bi vî awayî dibe mêvanê gelê Diyarbekirê gudariya wan dike. Dibe govanê çîrok, hestî, kêfxweşî, şîn û kenê gelê Diyarbekirê. Bana van kursiyê me Güneydoğu'yê ji bo qehwê me derin. Yani ji bo Aliyê Batî polîsê me, emeklî subayê me, mesela emeklî doktorê me. Bana her carî mesela sê heft, çar hefte û masekê ji xwe dibin ji bo barxola Harûnê. Yani ev ya aydê Diyarbekirê bir kursiyê.
Evi kürsi tane küdleri di vata tedi zanım belki evi kürsi Diyarbakır'a. Javan Ali Bati jibune yani emekli bunu artık. Barkona hoş harune. Mesela ser tavla ki baveje. Evvali vere, misafiri vere. İjane Ali Güneydoğu avanne. Her kahve mesela hem her cari dey haba, pazı hab, bis hab. Hinki kahve hene sad haba dibin, dist hab dibin. Yani ketire penci namine. Bingo, Muş, Van, Tatvan, Siirt, Karlova. Yani benzeri Van cihemu. Kursi taybetmendiyek bajarê Diyarbekirê ye û ji vir belader dorbajarê Keleka wê dibe. Heta li vir jî namîne û bajarên Rojavayê Tirkiye jî tê firotan. Li heremê kursî wek Kursiyê Diyarbekirê bi nav dibe û piranî li qava bikartînin. Li Rojava jî ji bo malbata têne kirîn. نام بری فنا بری نه پر زحمته. ایجا تو اگر تواری مالش پیدا کی را بجی اشخاص خانم میلو ایش نکریه نمال شره یا وقتا امیش بکه ماشاءالله کیف آویجیته کیف آسیبیانشته کام چاو روی مشتری تنه آویدا ماشاءالله ایشی مپر باشه یعنی ظرفتانا ایشی مپر دکبه مشتری تن ام پازاری دکن حیان نهاج ام ددن مشتری دبن نبوانن ام دبن پازاری اوی اوه Yani iro em kürsi ki difroş 10 milyoni 10 milyon karavitine. Ya de kağıda ya de kağıdı nive. Başka tiş gitine yani. iro mesela da hep turist hatın. Almancı bu. ده hep kursi jwana hani mu kursi jwana derxes cehev kir mu paket kir wango em bi Almanya'yı ji bo xatirê Diyarbekir amedê em go wala tişkî xweş e îja go em wê derê em bana ege em bifroşin ew bikin yani awa xirxirî got yani îja go em ê di kamyon sipariş bidin te ya mu go elet îro kamyon kî bibe paşê tu were sibe dis bê tisa di kamyon be. ولا هي أمريكا مثلا ألمانيا فرنسا حبكي خلفه ما وسيمة هر جاري تين بادرة سي حب شار حب كرسي در دخل جهاب در دخل اندري توربة دكان اندري توربة بوشاي بدري جبوا مسافر يخوان مثلا شيء دكان شيء مسألة جوية كرسي بيجاني وقت دمن كرسي تيجا ديور بكن كيجا قعوة كيجا دري كيجا جند تنبي قريب إلا كي كرسي كي ابدن بنيته يعني الصندالية بري صندالية دسان يا صندالية دبي امسار صندالية نيجي واندش كي دبي بلاستيكه وانا نابن
Weke dîroka vî bajarî kevnar, xwediyê boriyê yê Kursî Diyarbekir e. Çîrok, efsane, kilam, gotin, henek li ser van kursiyan tê afirandin. û têrikê me ev gotinan li bin paskê xwe digire. Berî dide jor û difire asîmanan. Di dîmenê berê warê roj diçe ava û têrik ev gotinên rojane li ser Diyarbekirê belav dike.